Grûpên çekdar hejmarek welatî li gundekî li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê revandin û yek ji wan welatiyên Kurd rastî lêdan û eşkenceyê hat û sedem bi tenê ew bû ku ala Kurdistanê di telîfona wî de hebû. Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê ragihand ku di heştê vê mehê de hejmarek welatî ji gundê Kefersefrê yê navçeya Cindirêsê ji aliyê çekdarên grûpa Semerqend ve hatin revandin. Piştî dana pereyan roja pêncşema borî hatin berdan. Rêxistinê nîşan bo yekî jî kir ku di nav ciwanên ku hatina berdan de welatiyek rastî lêdan û eşkenceyê hatibû. Sedema wê yekî jî ku ala Kurdistanê di telîfona wî de hebû. Welatiyên hatîn revandin ev bûn, Hesen Hesen Şîr, Murad Sîdo Xelo, Ehmed Hesen Mihemed, Ebdurehman Mihemed Mihemed, Elî Qadir Hecî. Jêderê amaje kir ku her welatiyekî revandî 3800 lêreyên Tirkî dane çekdaran heta ku hatin berdan. Serbarê ku ev ne cara yekê bû, ev welatiyên navborê hatibûn girtin û beramberî serbestberdana wan pere hatibû dan. Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê diyar kir jî ku grûpa bi navê Polîsên Leşkerî û Çekdarên Grûpa Melikşah yê ku gundê Qurtiqlaqê Piçûk yê navçeya Şeran kontrol dike, di dehê mehê de welatiyê bi navê Aslan Horo yê temen 55 salî ji xelkê gund revandin û destdanîn li ser hemî kelûpel û amêrên malbatê yên elektronî û mobaylên wan û ew berev cihekî nediyar ve birin û ta weke niha jî tu zanyarî li ser wan tune ye.